Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin temaşevanên Rojava TV. Careke din, xelekeke din em pêşberî we ne. Xeleka me nî vê hefteyê li bajarê Dêrikê ye. Me pirs û xelat ji wan re amade kirine, kamê bi hev re nav kolanê bajarê Dêrikê bigerin, pirsê xwe pêşkêş bikin xelatê xwe belav bikin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Merhaba şerê, merhaba. Çawa baş rehet in? Welat sab çawa yî? Ser serê min, ser çavê min. Wey sax bi ser çava. Kam te nas nayê te bixêr? Navê min Ehmed e, Ehmed Muhammed. Bê ser çava tu li vê dekê çi dike? Wallah cem dikane korkê xwe. Belê wekî din tu tu jiyana xwe tu kar û xebatê dike? Na wallah ez betal im. Ez nikarim ez seqet im. Ê silametî bi ji bo te. Sax be. Ya ehlen we sehlen. Ka jiyan çawa te derbas be? Xwedê jiyan elhemdulillah şikir ji Xwedê. Holê jî nimet e. Belê. Zehmet e lê mamşar. Belê bê zehmetbûn jî nabe. Erê Xwedê. Carna kêf û carna xweşî û carna zehmet e. Xwedê divê keyf jî hebe û nexweşî jî pê re. Belê. Belê wela ev e bira. Belê wela her bijî ji te re. Em jî televîzyona Rojava ne. Sax. Navê bernameca me bersifa rast e pirs û xelat me re ye. Ji wan vê yekê hatin me dît virsekî bû me berê xwe da te ve got min hebkî sax sihbetê jî bi te re bikin. Ehlen we sehlen ser çava. Em ê pirsê xwe dexînin tê bikişînin. Ji xwe te lê da em ê em ê diyarî kê bin te. Kerem bike. Yekê bikişîn. Belê. Pirsa te dibêjî pirtûka şerefname li ser çi ye? Pirtûkek key ye a şerefnameyê dibêjî ser çi ye? Dibêjî felsefe, dîroka Kurdistanê ya perwerde. Walla ez vê nizanim ev. Pirtûkek key ye bi navê şerefnameyê ew pirtûk li ser çi ye? Ne nizanim ev walla ez. Ne? Erê xwedê. Ma min vira bikin. La walla heşî te bes te pirsa xwe te bi destê xwe kişand. Ne min kişand. Pirsa te ev derket. Ma ez güzel. Şerefname walla nizan çi ye. Ne? Erê xwedê. Te agahiyê te ser tune ne? Ne xwedê. Berê em kêfxweş bûm dîtina te. Sabka gotina te nî dawî çî dawî çi dixwaz bêjim. Çavê me hatin. Xêr û selamet. Ehlen we sehlen. Tev û hûn û rewna çika xwe ve. Saet xweş em kêfxweş bûm. Ez ser çava saet xweş. Merhaba xalo, xwed bişer. Merhaba, bi xêr û selamet hatîn, ehla we selam ser çava. Sav xalo, tu vê yekê çi dikî? Xwedê em helwiyata difiroşin, boza, murettebat. Belê ser çava kam te nas kinayê te bi xêr? Navê min Sadûn e. Belê û xalo tu ji bajarê Dêrikê yî? Belê, em ji gundan e, em hatine bajêr. Belê ser çava ka çi Kar bêje tu çi kar û xebatî di vê dekê dikê ji kengî de tu dest bi vî karî anê dikirî? Teqrîben ev 20 sal e em vî karê dikin. Karê helwiyet e. Belê. Ka demê dawî de herekayê çawa ye, tevgerayê çawa ye, karê we çawa ye? Ke bazara Dêrikê jî çawa derbas bi çi awayî ye? Xwedê bi nisbetî min bazar gelek taze ye û milet jî taze ye û qenc e. Şixul heye. Belê. Berê ser çava, ji xwe em ji televîzyona Rojava navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ye. Tê pirsa xwe bi destê xwe bikişînî. Ji xwe gote rast da em ê xelatê bide. Ser çava alo selam. Û ji xwe gote rast neda Ez ê helweta bidim. Eywa eywa te got. Bûza bidime dinya germ e wa şiba dê biraqe bûza bidime. Belê belê. Ev in yekê bikişîn. Ya Xwedê. Hema bila. Ha. Ava naxweyî. Kerem. Berê pirsa te dibêje saziya zimanê Kurdî sezekê. Tamam. Dibêje yekem car kijan salê di Rojavayê Kurdistanê hat damezrandin. Belê. Ez bijim bi sala 2020 de. Îhtîmalat min re ne. 2015, 2007, 2008. Yani ewa te got ew ew ne tê de ye. 2015. Saziya zimanê Kurdî sezekê yekem car Rojavayê Kurdistanê dibêje kijan salê de hatiye damezrandin. Me sê îhtîmalat dan te. Em ê şer bi dîs bêjin 2007, 2015, 2008. 17 Heft. Heft na 15 17 17 tê tinê 2007 2015 2008. Tu dibêjî kîjan salê de hatiye damezrandin? 15 û 8 û çend? Û heft. Heft û heşt û 15. Yek ji wan. Heft û heşt û heşt. Mam çi bû? Mam bime hemî. Ez nizanim bersiva te hîn dawî çi ye? 15. Tu nema digore. Nema digore. Em kêfxweş bûn dîtina te. Ser çavan. Ne 2015 bû. Ha. Ser çavan. Ka gotina te hîn dawî çi ye? Dawî tu çi dixwaz bêje? Ser çava elo selam xêr û selamet hatîn. Mercana mêbûza xwe ji sê xalê xwe bigirin. Dema saet xweş xalo em kêfxweş bûn dîtina te. Ya bo xwe dibiş ser çawa Ay ser çavat saxbê spas. Çawa ne baş in? Spas ser çavat sax bi sax bi spas. Kam te nas bike nayê te bixêr? Navê min Îsam e. Mehelê min yê cilike bêhtir cil û bergê yê daxilî ne. Berê. Saeta te xwe ji ev çend sal li vî kariyanê dike? Xwedê zû de ji mêj de belkî ev 25 sal tê hene. Maşallah. Te ev karaya te ji kê girtiye? Te ev karaya ji xwe re çawa dîtiye? Xwedê ev karênê baş e. Ticaret xêr û bereket e. Ticaret baş e û xêr û bereket e. Saeta we xweş be. Ka hereka sûkê çawa ye? Xwedê hereke baş e. Meşê baş e. Wextê bidatê mo hebe baş meşê û niha piçekî alem bêtir mûsim ve girêdaye. Mestê mûsim e. Heta mûsim rakin mesela deyn û meynê me mesela camêrê weke hazir hebin heta mûsim rabê hingî jî wê hereke çêbê. Niha piçekî alem mûsim ve girêdaye. Erê Xwedê. Ser çava em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Ser çava. Me pirs vê hefteya hazir kirine ji tê destê xwe yekê bikişî. Ji xwe gote rast da me xelatê din te. Bila ser çava me bişênin. Sağ. Yekê bikişêne ma xwe nete got. A vay ye. Yekê bikişî. Yekê ji van hatê bikişîn. Berê ka. Pirsa te dibê saziya zimanê Kurdî sezekê. Saziya zimanê Kurdî sezekê. Dibêje di kijan salê de li Rojavayê Kurdistanê hatiye damezrandin. Ji berê ana me pirsa te şekî kir wî bersiva rast neda. Bersiva rast neda. Pêşniyar nîn pêşniyar. Berê îhtîmala te ne dibêje 2015, 2007, 2008. 2015, 2000 û çiqas? 2015, 2007, 2008. Me sê îhtîmala dan te, dibêje saziya zimanê Kurdî kijan salê? 2015 e. Di Rojava de 2015 e. Em ê îhtîmala te dîsa ji te dibêjin 2007, 2015, 2008. 2007 nexwe te bersiv got 2007. Te got te bersiv got. 2007 e. Tu dibêjî çi ye? Ez dibêjim 2007 e. Tu nema diguhere. No. Na na nema diguherim. Derê her bijî ji te re ji xwe çî xelatek bi ser ket. Ew ji xwe 2007 de hatî damezrandin. Wê çaxê li gundekî navbera Serê Kaniyê û Girê Spî de wê çaxê saziya zimanê Kurdî sezekê hat damezrandin. Tu jî bi ser ket. Kerem bik ev xelata te ye. Ew te agahiyê te ser hene? Saziya zimanê Kurdî çawa mana ez xwe ez fedî dikim bêjim ez xwe mamoste me. Bersiva min şaş bû ji ber min nikarî ez bersivê bidim. Ez xwe endamekî wa me yê saziyê me ez mamosta me. Bes min texmîn dikir digot 12 û 2015 de bê ji ber wê yekê min texmîn kir. Bêje 2007 de va bersiva me tarîkarî me re kir saeta we xweş. Berê spas xwe. Serkeftinê ji we re dixwazim. Sax bi te got mamosteyê jî ka şîretê te ji bo şagirta tu çi dixwaz ji wan bêjî gotina te ji bo wan. Xwedê Xwedê mestê şagirta ewna rewşê hemû kî jî zanin. Rewş weke ne gotî ev koçber, ev nexweşiya derketî, ev şer derketî şagirt tehdarî li wa bû. Bêje niha li cem me wekî dibistanê em erîkar erîkariya me bi wa re çi ye mana beşekî nehatin. Navbera yekê hatin, navbera didoyê nehatin. Feslê didoyê nehatin. Wextê bidewmên em ê erîkariyê bare kin û ku bi ser bikevin. Mesela sofê şeşê bin bine heftê. Ev niha me pêşniyar kiriye û te me saziyê pêşniyar kiriye. Xwedê şagirt hemû jî hatine zalmandin rastî ji gorî rewşa niha hatine zalmandin. Ev erê wela. Ê baş, saet xweş, em kêfxweş bûn dîtina te, spas. Xatê te. Ez jî we spas dikim. Serkeftin ji we re. Ser çavan, sağ. Cadê biçe bada biçe bada Ezîza dilê bidê biçe bada. Bidî bire şalû li bilbilê bala xweyî şewitî danî li sedarê sor gula da. Lê ji xêra Xwedê re ji bîrê keremê re tu gul û tike derneket bala ku wala ti dila da weyla li bi xerîbê yadê. Op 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 Gelî Kurdan halê me wê çawa bê? Yabo merheba şêr çawa yî? Serê min sax Ahmetê baş baş baş. Sax yabo Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Kam te nas kinay te bixêr? Silêman Şêx Yaqûb. Bê ser çava û tu ji xelkê kwî de kê yî? Ehlê Dêrikê me. Tu ehlê Dêrikê bi xwe yî. Berê yabo ser çava. Yabo kam bêtir te nas kir te jiyana xwe de te çi kar û xebat kir? Jiyana te çawa derbas bû? Ez mutahharê qedîm im. Ez nebiyê qedîm im. Ez zaroka ser 50 sal. Û bavê min birgê heftî heştî sal. Belê yabo ka jiyana te çawa derbas bi? Te dî tu ji me hebkî behsa demê berê bik û demê niha tu çawa dibîne? Demê berê xweş bû ya demê niha? Demê niha hêdî hêdî ye bêne ferah. Berê em çûne gunda ma zarok sinet kirin. Datin. Ka şêx kurê me sinet ka şêx kurê me sinet ka şêx kurê me sinet ka. Na yek tê ya nayê. Berê abo se çava em televîzyona Rojava ne navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs min re ne ji xwe tê kê destê xwe bikişîn got te rast da ez ê xelatê din te. Belê. Ev in tê kê bikişînî. Berê ka. Ya bo pirsa te derketiye ji ser bixwînim, dibêje pêşengê şoreşa Rojava Şehîd Herekol yan jî Hisên Şawîş dibêje kîjan salê de şehîd bûye. Xwedê nizanim. Ez îhtîmalata ji ser bêjim. Xwedê nizanim. Ez ê ez ê te re alîkar û îhtîmalata ji ser bêjim. Dibêje bîstê tîrmeha 2016 ya bîstê tîrmeha ya bîstê tebaxa 2016 ya bîstê îlûna 2016. Yê Êlûnê ye. Tu dibêje bîstê tîrmeha 2016. Yê Êlûnê ye, yê Êlûnê, yê heyva Êlûnê. Tîrmeh. Meh. Tîrmeh yani Temmûz. Eh, Temmûz. E tu dibêjî bîstê tîrmeha 2016 ne. Wê çaxê şehîd bû. Ji xwe şehîd here ku ew jî ji xwe ji bajarê Dêrikê bû. Belê, belê. Xalê min dibêje 2016 Bîstê Tîrmeha 2016 bê tu bi ser ket xelatek ber re bihî. Kerem bike bû ev xelata te ye. Em kêfxweş bûm dîtina te. Ka gotina te yên dawî çi ye? Tu çi tu çi şîretê kêncê me dike? Xort û keçê me tu çi dixwaz ji wan bêje? Me dê qenc bin, me dê taze bin, me dê baş bin, me dê serfiraz bin. Me ev ji wan dê. Belê yabo saet xweş sax spas hele yabo saet xweş. Merhaba. Merhaba quwet be. Merhaba çawa tu baş rehet? Xêr spas gelek xêr. Sax be, sax be, spas. Çawa tu baş rehet? Elhamdülillah gelek spas. Hûn çawa ne? Wala spas ser çava. Kam te nas bikin? Nayê te bixêr? Abdurrezzaq. Abdurrezzaq Temê. Ebû Diyar dibêjine min, bavê Diyar. Li vir me li Dêrikê me. Sih pênc sal, sih û pênc sal ez dikandar li vê dê cihê xwe me û tu sax. Saeta te xweş be û destê te sax be. Ev 35 sal tu vê karê hanê dike. Berê her bijî ji te re. Ka te karê xwe te çawa dît? Ev karê te ji kû de te ji kê girtiye? Ev karê ha? Ev karê ha min girtiye. Ez berê lê şixulî me, şixulên zeytûn in. Yanî niha qelema reîsî rexm zeytûn e. Ez zeytûna çê dikim demê her sal wextê Se biborîn em ê te xwe tu zeytûna tu tu çê dike? Ez zeytûna çê dikim. Ez muhemera çê dikim niha û deh 15 roj dî wê demê çinîna muhemera bê îsot îsotê sorê ewdî nîn yê yê hêranê. Ez wa çê dikim, ez mekdûsê çê dikim. Ez sîrikê çêdikim ew sîrike haniya min e. Ez mixelelê çêdikim mixelel xiyar xiyar û îsot û û yanî hemû ez çêdikim gelek tişta çêdikim. Hevayê te dibînê nîne evê evê ji derve. Pelê mêwa wiha pelê mêwan e. Ez xwe me dixwest derketibaya jî bes bo bo kamîrê jî. Ev hemû şixulê min e. Kamîrevan karîbin. Panîr no panîrê henê ji min re tê ew panîr ji min re tê ew mihemara ez çêdikim hemî şixulê min e. Zeytûna ez çêdikim kemiya. Berî mesela Sûrî ehdasê Sûrî tirmbêla mezin me dibir enter ez çûm demê çiniya zeytûna heyva yazdehê dozdehê. Ez çûm cihê zeytûna min bar dikir heft heşt ton zeytûn bar dikir min tanîn ew bermîlê min hene ew bermîlê hane ez çêdikim mistewdea min heye ser destê xwe çêdikim. Kesdînim avayê diguherim şorav ku elhum ez çêdikim. Hemî şixulê min e. Walla her bijî ji te re. Gelek spas. Yanî şixulê vê re kê giş ê bi destê te ye. Erê ev ê mixelelat ev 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 ne erê erê bes ê mixelelat in ev tiştê han a. Destê te sax be û her bijî ji te re. Serçava hatî. Erê walla sax be sax be spas. Gelek memnûn. Em televîzyona Rojava ne. Serçavê min. Navê bernamecê me Bersifa Rast e pirs û xelat me re yê. Temam gelek rast. Xwe em hatime berê xwe da te jî. Em ê te hebkî rawestînin ji ser kayê te bibûrîn. Tê pirsa xwe bi destê xwe bikişî. Xwe got te raza em ê xelatê bide te. Gelek spas. Çê divê. Spas. Kerem ik ev in. Pirsa te gotin derketiye. Ez şer wê gotinê bêjim tê ji min bêje vêya gotina kê ye. Dibêje dilê dilê paqij ji zêr buhatir e. Dilê paqij ji zêr buhatir e? Ev gotineke kevnar e, gotina kurdî ye. Wala ya kî ye ez nizanim bes ez zanim gotineke kevn e, gotina yanî tarîxî ye gotin kevn e. Ev ji gotinên dîrokî ne yanî ê kurdî ne dibêjin dilê paqij ji zêr buhatir e. Ji zêr buhatir e. Erê ca ev gotin ji aliyê kê bi ya kê gotiye. Belê rast e ez nizanim kê gotiye. Erê wala borî ne. Ez zanim kevnar e, dîrokî ye û gotinekî welê yanî gotina kurdî ye yanî kevn e. Bes kî gotiye nayê bîra min. Min ji bîra kiriye walla. Pirsa te ev derket. Muşkile nîne. Wan kêfxweş bûm dîtina te. Serçava hatiye ehla û sehla gelkî xêr. Erê walla tu dibêjî yanî hew ne bersifa te yanî dawî. Bersifa dawî ez nizanim zêdê welê nizanim. Bes te veya bihîstî yanî. Hem seh kiriye bihîstiye gotineke min hene xweş gotineke bi wate ye. Ê ka ez ê ji te re deh tîmalata bêjim em ê te re alîkar bim. Cegexwîn ya Feqê Teyra. Cegerxwîn yan Feqê Teyra gotina gotina xweş ji dilê paqij e. Dibêje dilê paqij ji zêr buhatir e. Dilê paqij ji zêr buhatir e ne? Cegerxwîn got yanî. Ya Feqê Teyra ya. Ê nizanim min di do da te tu dibêjî. Feqê Teyra Feqê Teyra. Feqê Teyra. Ne? A Feqê Teyra dibêjin Feqê Teyra ez welê. Ez ê te re alîkar bim di îhtîmala tişt der gotin. Tu dibêjî kija ji wan? Feqê Teyra ye. Tu nema diguhere? Ez nema diguherim. Wala her bijî ji te re. Ji xwe ew jî dibêje gotina wî dibêje dilê paqij ji zêr buhatir e. Her bijî ji te re tu bi ser ket em ê xelatekê jî bidin te. Kerem bike ev xelata te ye. Spas xweş. Gotina te nî dawî çi ye? Gotina min a dawî ez we spas dikim. Saeta we xweş. Hûn xizmetê ji me re dikin. Xizmetekê miletin e. Yanî ev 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 beramca ha ev bernamca hê bernamcekî seqafî yanî çandî weke dibêjin û nav milet gerin hûn diezibin hinekî hûn teebin bes saeta we xweş yanî yanî milet pê kêfxweş e. Aniha ez kêfxweş bûm. Hûn dîtin ez kêfxweş bûm. Em jî kêfxweş bûn. Sağ ol. Wekî vexwin wê hê xweştir bê. Spas spas. Xwe armancê me jî ji vê bernameyê çi ye? Ew çanda me, dîroka Kurda, tiştê kevnare ji wilqa sal ji min ser me kar dikir, dixwestin nebike em jî bîr tînin him em em bi zimanê xwe, çanda xwe, edat û teqalîdê xwe wan yanî tiştê hunerî bin, tiştê zanistî bin em jî pêşkêşî milet dikin û him em wan yanî em ji wan jî dibêjin. Her bijî saeta we sed derbî xweş. Gelek memnûn. Spas. Spas xweş saet xweş. Ez çawa. Merhaba şwar merhaba merhaba çawa. Çava ala eynî çavî. Merhaba çawa baş sıhhet. Tu çawa helo sera ser çava. Spas. Kam em ê bê kerûnên. Bên bên bên. Ka hûn çawa ne? Rewşa we? Walla elhamdulillah tu çawa? Spas. Tu çawa ya bû? Elhamdulillah saxiyet te dibe baş baş bî ser serê min. Sax be. Bernamijkî me heye televizyona Rojava ne. Ji xwe pirsin û xelat in. Em jî îro bûn mêvanê bajarê Dêrikê. Va ji xwe em ji we rast hatin me dî hûn vê yekê dîzin. Ka hûn ka ji me re bêjin hûn vê yekê çi lîskê dîzin? Vê lîska navê wê Mexribî ye. Me ji zû daye û dem pê tesele dibin. Şixul tune ye. Em jî pê tesele dibin. Navê vê labê Mexribî ye. Belê ev ya sîstema wê çawa yanî çawa yek bi ser dikeve çawa yek dixesire? Labe bi xwe heta 31a derdikeve. Labe 15 diçe di 15 û yekê bibe derdikeve sê laba. Hinekan jî ser sê laba dilîzin û labê derdikeve. Te zanî? Sîstemê ewilî 15 kevir li vi derê ne. Tu bi kevirkî dikevê vir de. Heta tu kevirkî nekevê vir de çê nabê tu bilîzî. Tu kevirê xwe gî biferşînî. Ka mesela tu ka ji me re kevir bavêje û tu. Em nanê em ê lîstine. Ha ka la bilîzin. Em em berdewam bikin ji nû dan lê. Ew hûn zanin ku lîska xwe berdewam bikin. Lîska xwe berdewam bikin adî. Ev hesa a dûrê me bû. Ana çift werê di carikî dilîzin. Ana evane. 5 û 6 hatine. Eva şeş eva pênc e. Dûra xalê min. Ew 4 û 3 hat. 4 û 3 heft darin. Eva sisê eva pênc. Ez ketim mal dan aniye çiqa kevirê xwe e kevirê xwe gî kane biferişînim. Eva şeş eva yek. Belê. Neketiye av hez. Belê belê hûn A çar here pêncê xwe dîn vir. Belê de xwe dibişiwer saeta ew xweş be. A labê sîstemê xwe tu karî pirsê xwe jî pirs bike. Belê erê ji xwe me got ew şê me nas bikin ka hûn vê yekê çi lîskê jî dilîzin. Navê bernamecê me bersifa rast e. Ji xwe me got pirs û xelat me re em ji televîzyona Rojava in temam. Em îro bûn mêvanê we em ê pirsê xwe dexînin û nêkê ji dest xwe û nêkê bikişînin. Ji xwe em ser we jî dirêj nakin bo hûn lîska xwe berdewam bikin. We razamê xelatê din we. Kerem bike pirsê. Yekê bikişînin? A, bikişînin. Ka. Pirsa we dibêje pirtûka Şerefname li ser çi ye? Pirtûkeke bi navê Şerefname. Ew pirtûk li ser çi ye? Xuda wê nizan. Ka tu be ya bo be eger yanî îhtîmalat jî min re ne. A dibêje felsefe dîroka Kurdistanê perwerde. Dîroka Kurdistanê. Pirtûka Şerefname li ser çi tu dibêje dîroka Kurdistanê. Ha. Bersiva te yî dawî. Bila yê dawî be Kurdistan. Wela her bijî ji te re. Ew pirtûka Şerefname jî ser erê dîroka Kurdistanê ye. Tu bi ser ket em ê xelatekê jî bidin te. Ji xwe em kêfxweş bûn jî dîtina te. Kerem bik ev xelata te ye. Spas ka dawî di gotina te yên dawî çi ye? Dawiyê saeta te Çi dixwazî bêjî riya televîzyona me riya bernamecê me hûn çi dixwazin bêjî gotina we çi ye? Spasiya we dikim û saeta we xweş wî nana derbazî bajarê me bîn û saeta we xweş ser vê karê wî radibin jî saeta we xweş. Belê. Ya bo gotina te çi ye? Ya dawî çi dawî di çi dixwazî me re bêjî? Em serkeftinê ji we re dixwazin û ser sere û ser çava hatîn. Ma min çi dî bêjin. Belê saeta we jî xweş bû ji xwe me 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 we ser lîstika we me we qut kir û ka em berdewam bikin em dîsa hepkî we minerin. Ka ca mêmne kî ji we ser dikeve û kî. Mamosta xwe duştere. Çawa yî? Ser çava bi xêr hatin, ser çava hatin Dêrik. Dêrik bi we ronahî bî. Spas ser çava. Kam te nas kir? Nayê te bi xêr? Navê min Yusuf Hacî, navê min ê hunerî an jê toravanî Diljan Cûdî an Can Yusuf her du nava naskirî me. Berê. Ser çava em kêfxweş bûm dîtina te. Wekî din tu tu kar û xebatê din dike? Karê di nav meclisa de, karê meclisa zagonsaz de min xebat kir, di nav meclisa gel de xebatê civakî û yê siyasî jî min dan meşandin. Berê saeta te xweş bi, xwe dibî ji were. Te got karê siyasî jî ji we da meşandin. Ka nerîna te di bajarê me ber çi didire? Piştî ev pêvajoya ku em tê derbas bûn, nerîna we çawa ye? Hûn wek gel yanî ya wek gelê Kurd li bajarê Dêrikê hûn dibêjin bajarê me Rojavayê Kurdistanê ber çi didire? Tiştê li ser Rojava de tê tiştek zêdeyî taqeta wê bî. Yanî ew qa xebat û tekoşîn bi salan rêvebirî kar û xebatê xwe de meşand bi hezara şehîd me dan. Lê tişta ku li ser me de hatî em bêjin xedra ku li me hatî kirin, xiyaneta ku ji aliyê dewletê em bêjin yê ku yê ku destê xwe dayîn ser doza Sûrî weke Amerîka û Tehalfa Navnetewî wana destkişandina xwe ji hêzên Qesedê bi rastî xiyanetek li mafê gelê Kurd kirin. Me ji bo hemî cîhanê me şehîdan, me cîhan tev ji terora DAIŞ me parast. Lê mixabin li me xayîn deketin pişta xwe dan me. Em hiştin ku îro em eger berotişnê ku ne di armancê me de ne em pê radibin. Ji ber ku ji bo sekinandina xwînê ji bo ku gelê me hîdî penaber nebe, gelê me bi warê xwe de bikarê jiyan bike. Me ev têkilî em dikin weke bi navê ku bi hevdor re em jiyaneke hevbeş meşînin bi Sûrî re. Em pê bawer in jî ev jiyana hene pir zehmet e. Ji ber ku yanî em bijin zihniyeta me yan jî hişmendiya me wa dûrî hev dû e di alê demokratîk de, di alê em bijin civakî de, di alê jinê de, di alê ciwana de. Lê em dixwazin ku rijandina xwînê bisekinîn. Em dixwazin ku gelê me penaber nebe. Yanî em hêvî ne ku rojê bê rojê geş bin, rojê xweş bin ji ber ku em xwedî proje ne, ji ber ku em xwedî erk in, ji ber ku em xwedî hêz in, em xwedî bawerî ne. Em ê dema pêş de em ê bikarin gavê baş baş bin. Em hêvî ne ku gelê Kurd tev jî yek bibê di vê pêvajoya pêşiya me de, bikarê mafê xwe biparêzê, bikarê hêdî dawa doza xwe bike bi rengekî qanûnî, bi rengekî zagonî, bi rengekî destûrî. Belê, her bijî ji te ji xwe em jî bi hêvî ne û ji xwe baweriya me jî bi hêzê me heye, bi gelê me heye. Belê em dest pirsa xwe bikin ji bo şoreşa nozdeh tîrmehê jî ew ji we re bingehek çawa girt û ji bo em destkeftiyê xwîna şehîda jî biparêzin erkê me çi ye? Şoreşa nozdeh tîrmehê şoreşa vejîndina rihê netewî di nav gelê Kurd de bî. Yanî ev şoreşa em bêjin nozdeh tîrmehê ne ku ji îro ama ji wê rojê dest pê kir. Berî bi salan Şoreşa Kurdî, şoreşên azadiyê li Bakur, Rojhilat, Rojava, li Başûrê Kurdistanê hebîn. Ev berdewamiyek ji wa şoreşa bî ku gelê Kurd rabî ser xwe, karî mafê xwe biparêzê, karî 12 sal em bêjin nêzî nêzî 14 sala mafê xwe bi zimanê xwe, bi cir û bergê xwe biparêzê ku em bêjin temenê Komara Mihabatê 11 meh bî, ama yê me giha 14 sala em pê serbilind in ku zarokê me nifşek Bi wê mezin bû. Nifşê ku Xwedê dayê emrê wî deh sal bû, emrê wî 24 sal di nav şoreşê de bi zimanê xwe, bi cil û bergê kurdî mezin bû, karî mafê xwe biparêze. Yanî wê em hêvî ne ku nifşê bê jî bikarin vê berhemê biparêzin ji ber ku bi xwîna hezarê şehîdan ev berhem hatiye pêkanîn. Bi hezara cangorî, bi hezara gaziyên şer îro ku dest û lingê xwe fedayê gelê xwe kirin, dane qurbanî ji bo gelê xwe. Em hêvî ne ku em bikarin biparêzin. Ev şoreşa 19 Tirmehê roja vejînê bî, roja azadiya gelê Kurd bî, roja serhildana gelê Kurd li dijî sitemkariyê û em bêjin koledariyê bû. Belê, spas ji te mamoste. Em ê pirsa xwe derxînin. Kerem bike. Kerem bike. Ev du pirs me mane tê kê ji wan bikişînin. Kerem bike. Eh, kerem bike. Em ev bikişînin. Em Pirsa te dibêjî serok û serkêşê Komara Mehabatê kî bû? Pêşewa Qadî Mihemed bî. Pêşewa Qadî Mihemed. Belê. Tu dibêjî ew ne cihê bawer jî. Bawer im û sedê sed û hezar tarîxa wî jî şehadeta wî jî te re bêj be. Sûyekê di adarê şehadeta wî hat bidarvekirin û di şoreşa wî jî 1946 de dest pê kir. 11 meha ma jiyane. Belê wellahî her bijî ji te. Ji xwe tu jî bi ser ket. Ji xwe berê ew wexta em hatin cem te jî min got ez bawer im tê her dua jî tê lê bide. Xweziya du jî bide ji te razî be. Na na bes yek bes. Her bijî ji te tu jî bi ser ket. Kerem bik ev jî xelata me yê ji te re tu bi ser ket. Ser çavê me. Em dawî jî em dixwazin tu ji me re helbestekê bêje. Ji bo rewan û giyanê şehîda, şehîd baz in li ezmana dilê gel bo wehêlîne, namirin ew qet tu caran li her der serbest dijîne. Belê welleh her bijî ji te re em kêfxweş bûn dîtina te saeta te xweş bele spas ser çavan. Merheba ji ser çawa yî? Hele ser çava, çawa yî? Wey spas ser çava kam te nas tu nayê te bixêr? Ez Hesen im, ji bajarê Dêrikê me. Lê ser çava Hesen tu wek gêncekî tu çi kar û xebatî jiyana xwe dikir? Wala ji nûka ez hendesa medenî xericî me. Ev heft mehê min ez xericî me. Berê ser xêrê bi. Û cakana te çi danî pêşiya xwe bo tu kar bike? Wala heta şehada min were ez ê karê înşaî bikim, bînayeta çêkin. Belê wekî din tu ti kar din dikî ya na ya bes tu te dixwend? Wala min dixwenda, min dixwenda, min ti kar nekirine. Belê her bijî ji te re. Ka ji bo şagirta tu çi şîretê wan dike? Wala ez şîretê wan dikim haş xwendina xwe hebin, heqê xwendinê bidinê de. Yanî baş haş xwendinê xwe hebin ber hûn bine tiştek ji bo vî welatî. Belê. Bê ser çava em kêfxweş bûn dîtina te. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re. Ji xwe pirsek tenê mermayê. Em ê pirsê jî em ê ji te bikin. Ji xwe got te lê da te rast da em ê xelatê bidin te. Tamam. Ha, tu lê hazir i? Ez hazir im. Belê. Ew xwe pirsê wan ew dikişîne. Be ji ber pirsek maye ez ê ji te re bixwînim pirsa te. Pirsa te dibêje yek ji taybetmendiyên şoreşa Rojava ji şoreşê din ê cîhanê çi ye? Walla ez dibêjim. Yanî va îhtîmalat jî min re hene. Walla tu bikar bê îhtîmalata bidin baş bê. Dibêje beşdariya jinan ya bergala navendî ya modernîzm. Walla gorî em zanin ev şoreşa Rojava bi jina hatiye naskirin. Ez dibêjim peşdariya ji jina ye. Tu dibêje şoreşa Rojava tê naskirin bi şoreşa jinê. Ji bo vê yekê te got beşdariya jinan. Ez dibêjim beşdariya jina ye. Ez muteekid im. Walla her bijî ji te re. Her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket xelatekê me re bihî. Em ê xelata wî bidênê. Kerem ev jî xelata te ye. Ji xwe yek ji taybetmendiyên Şoreşa Rojava ew jî beşdariya jinê jinan e. Ji ber jin jî rolekî pir mezin lîst Şoreşa Rojava de. Him cê xwe cê siyasî digirt, cê eskerî digirt, cê îdarî digirt. Yanî tê naskirin jî bi şoreşa jinê. Tu jî bi ser ket wan me xelatek da te. Wan kêfxweş jî bûn dîtina te. Gotina te yî dawî çi yî? Dawî tu çi dixwazî bêjî riya televîzyona me re? Walla ez dibêjim haş xwendinê hebin, haş welat miho hebê, miho bi welatê xwe xwedî derkevê, ez vê dibêjim. Em spasiya we dikin dîsa, hûn bi xêr û silamet hatin bajarê Dêrikê. Belê, belê saet xweş. Hela saet xweş ser çavan. Spas. Berê temaşevanê me bî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe pêşkêş kirin û him me bersifa rast girt û me xelatê xwe jî bela kirin. Me re bin heta hefteyek din bimînin bi xêr û xweşiyê di.